Navê min Ayser Uyut, qîza Nasir im. Sala 1093 an Yüzbaşî Bîlend nava gund sekinî ku dijûnê wan da got îşev gundê we dişewitînin. Hemî ava malbata min di mal da tev şewitîn. Ez bi tenê mam mesa. Yava îca dibî 30 sal. Dibên yanê dawe ku betal bibî. Acîkî zaf zor e. Ez dixwazim ku îwî bigirin heqê ayla min nemînê. 2 Ekim 1993 tarihinde Altınova'nın kuzeyinde bulunan bölgede arazide bir tarama faaliyeti gerçekleştirirken örgüt üyeleriyle karşılaşılıyor ve bu konuda bir çatışmalı temas yaşanıyor. Yaşanan çatışmada astsubaylardan bir tanesi yaralanıyor. Mustafa Uçar sanırım yaralanıyor. Çatışma bittikten sonra Hasköy İlçe Jandarma Komutan, Karakol Komutanı Bülent Karaoğlu yaralı astsubayı alıp Muş'a getirmeye çalışıyorlar. Getirdikleri sırada Altınova beldesinin içerisinde aracıyla duruyor. Durduktan sonra bağırarak küfür etmek suretiyle birkaç elde havaya ateş ederek ben bu gece bu köyü yakacağım. Ama li vir çay ku çû got ez gund îşev teva dişewitînim. Yüzbaşî got Bülent Assobay got. Heta min got, min got babo em biçine gazî maliya xwe kim bila bê em biçine gund. Got ne tiştekî ku em ji gund biçin tiştekî me tune, soruna me tiştek kesî re tune. Mala apê min jî nîstikê mala babê min e. Qîzê tu wan hatin gotin îlahî tu were ba me razê. Ê mala babê min jî ji xwe odekî ye. Babê min jî taze zewcî bû. Ez bi qîzan re çûme wê. Ê min jî bebekekî me hebû elhamdulillah. Ez çûme li wê me yanî hey me besa olayê kir ka îşev tavê gund navê gund. Gund şewitînim got. Em bi wî tirsî em di xew re çûn. Ve gece yarısı saat 2 sularında 4 tane birliğin katılması suretiyle Altınova beldesine bir operasyon düzenleniyor. Kes nevîr yanî derketa dengê sîlhan zaf tatehmal bercaman bê dêriyan. Em carê jî min got min yênga min hebû li wê min got ez diçime mal. Diçime baba bi xwe wan. Got neçe la got eskeriye zaf ey te digirin. Min got ne diçim. Ew em derketine derve ew ha yanî fetilî mala babê min xuya wî çi agir magir tune bû. Ê me carê jî xistine jor. Em ketine jorê qasî lezekî yanî hindik jî me yanî em star nabin yanî hesa ewkê me nayê. Em derketin agir pêk. Yanî ku em sa em derketin me agirê dî me qêrên kir ew kir. Gund êpê mala didin ber agir û mala Nasir û hevala wî û zarê wî neh kes bûn û hevala Nasir hemîle bû jî yanî em divên deh can di wê derê de ew ê deh cana li wê derê jiyana xwe dan. Ez ew çaxê 17 salî bûm. Diya min em du sê car derketin xanî nehiştin ku em derkevine derve. Got her kes ser mala xwe nehiştin em derkevin. Em derketin piştî em derketin me got ewilê min got qey ji xanî derketine. Em çûne mala cînar me lê rînî got wila kes nehatiye vir. Hatin cenazeyê her duyê piçûk her duyê ta cînar û ciyan cenazeya wan li ber pencereyê xwe ya. Ma jinekî li var tinîs heye yaşlî bû. Di ber camê de wiha revî em pak çine ala mayî jî em tirênin caşka çi heye. Got dengî hat girî got la Nasir û koça xwe va şewitî. Me wisa se kir îdî me ne nikan derkevine derva jî yanî panîk bûn. Netişne em derkevin em derketin netişne em dorê mal nîskê mal jî bin. Çar tarafa lê girtibûn yanî gundî jî nikarîna batina. Em dibên cenazeyê me tu wê daye netişna derkevin müdahale mêr piçin qariş bin. Wî awê. Bavê wî rehmetî Nasir her du cenaze anîbû be pencereyê ku ewan derxê derva nehiştibûn. Got dîsa bi dîpçikê lê dane xistine navê. Ez ji xwe ez îdî wî ça ku ez çûme nîskê mal ku min zanî aîle tê de ye, ê min ji xwe şiûra min çû. Tutulan bazı tutanaklar şunu ifade ediyor. İşte aldığımız istihbari bilgi sonucunda örgüt üyelerinin köyde kaldığı, bu minvalde kendilerini yakalamak, etkisiz hale getirmek amacıyla operasyon düzenlendiğini ifade ediyorlar. Bu operasyon sırasında bir çatışma yaşandığı ifade ediliyor. Ve bu çatışmadan mütevellit örgüt üyeleri tarafından söz konusu köyün ateşe verildiğini, otların ateşe verildiğini ve bu nedenle Öğüt ailesinin de evinin örgüt üyeleri tarafından ateşe verildiği gibi bir e, iddia söz konusuydu açıkçası, bir savunma söz konusuydu. Ancak olayda bir çatışmayı gösterir herhangi bir bulgu yok. Ortada ölü ya da yaralı ele geçirilen bir örgüt üyesi yok. Buna ilişkin bir tanıklık yok. Bütün anlatımlar e, bu savı çürütüyor. Êdî ku çûn em me tev tov kirine ba belediyeyê, şaredariyê li wir li me a kirin got pkk we şewitandiye me ev xwe kariye we xilas kiriye. Pkk li vir tune bû. Pkk hebûya dê çatişme çêbûya. Tiştê wisa tune bû. Jor xweda şehade û gundî jî û tevê dewletê jî dinyayê jî zanibû vî îşê hanekê wan kiribû. Paşê cenazan derxistin tev bibûne qadeyê kumir. Me nas nedikira. Cenazan me nas nedikir. Yanî her tişt me bi çavê xwe dît. Nasir Öğüt û zarê xwe ve û jinka xwe ve û neh kes û derê de şewitîbûn. Xanê temamen tepisî bû, hatibû xwar. Hindek derxistibûn, hindek cenaze gundiya derxist, pey der pey derxistin. Yê dijî dema em çûyê wêrê hêdî hêdî derdixistin. Zaten bilî wê gelek cih dî mesela govêt heywanan ew jî şewitandibîn. Texmîna min ew govê heywanan ji hêt wê malbatê bûn. Erê. Ew nêzîkahiyê wê çend cih di jî zaten dîsa şewitandibîn. Zeviyêt ew ê agir berdabînê, yê titûnê, yê dexlê agir berdabûnê filan. Ez û birayê xwe yê mezin em her du çûn çûn Vartinîsê. Em çûn hê ew vahşet wisa di binê axê de ne, ew cihê şewitîne bûne. Me çû bi destê xwe. Yanî her kes pir tirsiyabû, pir qutifî bû, jin û zariya, bi kala, rûsipiya her kes qutifî bû çunkî vahşetekî pir mezin bûbû. Me tevî hevdu Yanî ew cenaze derxistin, ew êşa mezin me tevî hevdu bi destê xwe bir defin kirin. Me çi hîs kir? Wila ez min mirin dixwesta nediketa destê min. Yanî aciya min zaf büyük bû. Yanî dinya yanî ji min kirî va dinya tev hatiye ser min. Yanî ê min ji xwe şuûra min çend roj tune bû. Min nedizaniya olay çi biye çi nebiye, piştî wî fetilî me me anîne ha zaten. Em li wê li gund nesekinîn. Yanî apê min ê me anî buha. Ez ser navê Gündemê çûm. Wê demê endamet DEP'ê yê Wanê xeber dane min. Ji bilî min xeber dabûne rojnamevanên din jî. Sabah, Hürriyet, Milliyet, Anadolu Ajansı. Sebahattin Yilmaz jî ser navê ew ê dixebitî Sabah dixebitî. Ez û Sebahattin tenê em çûne Vartinîs. Yanî ew tiştê me dîtî Sebahattin jî nivîsî, tek tek not kirin. Roja paştir me mêze kir ne Sabah ne rojname dî ew tiştê wisa nederket yan rojnaman de. Ewa noça Anadolu Ajansi weşandin. Wê demê Anadolu Ajansi jî gotibî PKK hatiye ser gundî û ev bûyere PKK kiriye. Sadece roja paştir gündemê got qetlîame jî Vartinîsê çêbiye wisa manşet da. Ama ti kesî dengê xwe nedikir. Yanî di parlamentoyê de jî dengê xwe nedikir. Ev hedîsa me ya ku li Mûşê jî bû, ez bi Cumhurbaşkanî re, Demirel re bi telefonê mijûl bûm, got wahşetekî wiha mezin heye. Got. Qederekî din ez ê li te bigerim, geriya ku walî û alay komutanî li hîviya te ne. Ez çûm di oda walî û hem walî hem alay komutanî tê de bû. Min ji wan re dirûm îzah kir ku welleh ji alî Boliyê û alî Qeyseriyê komando bîrlî hatine ku çi dikin, çawa dikin, ne xeberê didin me, ku da diçin jî her cî dişewitînin û diçin. Sonrasından işte 93'ten ailenin bir iki tane böyle hak arayışı, hak arama süreci gibi bir iki girişimi gerçekleşse de bu daha sonra hemen baskılanıyor. Buna ilişkin Eşref Öğüt vardı, Nasır Öğüt'ün, şey Aysel Öğüt'ün amcası, kardeşinin ölümüyle ilgili bir iki yere başvurunca sivil birisinin gelip kendisini aldığını, tehdit ettiğini, bu meseleyi kurcalama yoksa sonun kardeşin gibi olur şeklinde gibi durumlar da yaşanıyor. Ew çax jî gundê Kurda nêzikî 3500 gund hatin şewitandin. Bajarê Kurda yanî dan ber agir. Vartînîs jî di wê tarîhê de dan ber agir ve li wê derê êpê însan jiyana xwe dan. Eva malbata min e. Tev tada ne. Eva bavê min e. Eva diya min e. Eva ez im. Eva Sevim e. Eva Sevda ye. Eva Şakir e. Eva Şirîn e. Eva Aycan e. Eva Cîhan e. Eva jî birê min ê biçûk Cînar e. Eva hemî, eva malbata min di mal da tev şawitîn. Ez bi tenê mame sa. Min zaf ji xwe xwe sevim hez dikira. Bintirê min bû. Ez û yanê me zaf ji hev hez dikira, me zaf dileyîsta, me qilçok dileyîsta êvara. Tendûra me hebû, me nigê xwe dista tendûrê. Zar û jî ê biçûk jî li me dirînîna. Birê min jî min zaf ji hevê biçûk hez dikira. Aqilê min de ew zaf heye. Kî jî navê wî? Navê wî jî Cînar. Cînar min wî bebektiya wî zaf lê rihênî. Diya min nexweş bû. Bîna diya wî lê rihêniye yanî. Min zaf lê dirêniye. Ca diya min pêşiya olayê de ço rehma Xwedê. Birê min biçûk bû, sal û nîvî bû evê Cînar. Ê ez jî ev le mişk û bûm, ca ku ez çoma wê digot a nehat. Min deh sal li Enqerê li Hacettepe tedavî diye. Yanî denga min diçoya, hişê min diçoya. Min pênc sal tedavî dî. Piştê pênc salan dermanê psîkolog îlacî didana min, min qulanmiş dikira. Ku digot yanî nexweşiya vî eva zaf tiştê mala malbata xwe dixê qafê xwe. Îlac didana min, min sir radisa. Tişt nethata bîra min êdî. Tişt min nikariya yanî dişûnmiş bûya. Bûya wê deh sal tedavî dane min. Aîla min yanî ku ço ez dinyayê tek mame yanî ji min kirî va bîna çand ku masîkî ji avê derxî berdî ew kî. Ez niha hinekî zariyê min geştine min pirçike ew bûme. Pirçike sebra min çêbûye. Yanî ewil qe sebra min tune bû. Bi şev û bi roj yanî aqilê min hişê min bi wan va bû. Têne xewna min dibên em nemirine, em baş in. Ciyê me xweş e. Sibê ku radibim hinekî huzûr ji ma çêdibî. Bavê min kurî tune bû, mezinî wî ez bûm. Rojekî ew tata, eyd tata, nîskê eydê bû. Me jî me tev ji bavê xwe cil dixwesta. Got ez perê min tune ez ji we re dikirim, ji Ayse re dikirim. Ez wî ça zav mutlu bûm. Halbukî min fehm nedikir yanî ku ji biçûk re bila bikirê. Min xwe li stî wî da min got ji ma dikirê. Zav zav sa kêfxweş bû. Ê min hilda bire dikanê. Gund dikan hebû wî ça. Cil stand em hatin xwayt min girîng gote jê re standiye ji me re jî dêvstînî. Ê hev birin û anî mecbûr çûn ji wan re jî stand. Defterê yaz dikira. Wî ça jî cilê ku dirûtî taze derketibû. Hanê ewil me dikiriya di dirûta. Wî ça taze dirûtî hatibû ji min re kirî. Eteka spî bû, gimleka şîn bû. Min pêlav jî ji xwe re şîn kirî. Qe jî ji bîra min naçê. Yanê zaf tiştekî xweş bû. Xwezî niha dîsa em wisa ew ku wina bila ji min re dîsa bikiriya. Anha zaf e tişt ema em hez ew tune. Sonrasında 2003 yılında yapılan başvuruyla tekrar işte aileden geriye kalan Aysel Öğüt'ün tek başına yapmış olduğu başvurusu sonucunda 2013 yılında açılan bir dava söz konusu oldu. 2016'da Derece Mahkemesi Kırıkkale Ağır Ceza Mahkemesi tarafından beraat kararı verildi. Sonrasındaki temyiz sürecinde ise operasyonu gerçekleştirenlerden biri olan jandarma, ilçe jandarma komutanı açısından aleyhe bozuldu. Bunun sorumluluğu tespit edildi. Bunun cezalandırılması gerektiği ifade edildi. Diğer üç sanık açısından ise beraat kararı verildi ve onaylandı yani. Bozma sonrasında yaşananlar geride bıraktığımız 28 yıldan daha skandal bir meseleydi açıkçası. Bozmadan hemen sonra talepte bulundum bizzat ben. Bu sanığı tutuklayın. Tutuklamazsanız bu sanık kaçıp gidebilir. Kaçıp gittiği zaman bütün adli süreç kesintiye uğrayacaktır ve hiçbir şey yapamayacağız. Söylediklerimiz, endişelerimiz, kaygılarımız ortaya çıktı ve doğrulandı. Sanık kaçtı. Nihe nifûs tev zarokê biçûk bi romoqê tev gundiyan biriye ser menzelan. Evî komkujiyê anêkê yanê ev însan yanê Bülend Asubay yanê evî komkujiyê te akê dewletê de çan kiriye yanê. Dewlet evî hesabê gelekek jê bixwazê. Negirtin yanê ku nagirin ez wiha zaf têm dişinmîş dibim dîsa eynî nexweşiya min dixuyê li min ku ez diçim dibê tedavî îlaç gele tu bixwî yanê ku ez dixwim daha aciz im. Yanê ê min li dinyayê sax im lê her wekî mirî me ku îwî negirin ez bîne her wekî dinya bi serê min de dîsa hatiye xwar. İnsanlığa karşı suç kategorisinde değerlendirildiği takdirde bu sanık ne zaman yakalanırsa e, savunması alındıktan sonra hakkında hüküm verilecek ve cezasını bir şekilde çekecektir. Adaleti tecelli edecektir. Ama başka bir yerden yaklaşılırsa, işte e, suç işleme tarihi 1993, 2005'te insanlığa karşı suç kavramı Türk Ceza Kanunu'na girdi. Dolayısıyla ondan evvel hükümleri uygulayacağız. İnsanlığa karşı suç kategorisinde sadece kendi ulusal mevzuatımız me üzerinden mesele yaklaşacağız denilirse e, zaman aşımından kaynaklı bir düşme kararıyla da karşılaşabiliriz. Acîkî zaf zor e, ez dixwazim ku îwî bigirin, heqê ayla min nemînê. Ez rica dikem ji ji mezinê Tirkiyeyê re. Min zaf jî rica kiriye, min zaf jî roportajan da min gotiye yanê bila heqê ayla min winda nebî. Ez dixwazim ku ew bê girtin ceza bixwe. Ya va îca dibî 30 sal. Ma hindik û bibî 30 sal. Îca dibên yanê dawe ku betal bibî. Em gelek xemgîn dibin. Ku negirin wî eynî dîsa diçime 30 sal ewil. Vartinis travmatik bir hadisedir. Şüphesiz ki her ağır insan hakları ihlali ağır bir hadisedir. Ama bir aileden 9 kişinin yanarak öldürülmesi söylendiği zaman bile tüyleri diken diken eden bir mevzu. Bunun. Somut travmasını on yıllardır yaşayan bir mağdur Aysel var. Yani hakikaten Aysel'in acısına kulak verilmeli ve bu konuda umarız yanılırız böyle bir şey gerçekleşmez. Zaman aşımı gibi bir problem kalmaz. Bir an önce bu sanık yakalanır. Yakalanması için gayret gösterilir ve adaletin tecellisi sağlanır. Bir kez daha sizler aracılığıyla bu çağrıda bulunmamız gerektiğini düşünüyorum.